فرمانداریا گشتیا هزن اولکاریا هندرین آباکور روشتاتی سوریه بداخویانیه که راگهاند گوجبو پیکانین آرامی و استقرار هرمه وان پنگا و اولهیه لکانتون رقای دان دست بکرن. فرمانداریا گشتیا هزن اولکاریا هندرین آباکور روشتاتی سوریه بداخویانیه که دست بکرنا پنگا و اولهیه لرقای راگهانده. فرمانداری راگهاند کد انجام سالین درێژ یەن شەرێ لە سووریەدا کاوس و بێستقراریە لە سەرانسەری وڵات بەڵاوبوویە و لەگەلێک هەرێمان ڤەڵاهیەک ئەولەهیە چێکریە و هەدۆماندە. ئەڤ ڕەوشا خەراب ڕێدایە شانەیەن تەرۆریستیان داعشێ کۆچەڵاکیەن خۆباوایەکی مەزن بە گوهری ناو خەبرێخستن بکە. هەروەها رێ لەبەر بازرگانên هشبرەیەن کۆ دبن پاراستنا رejîma berêya Sûriyê de dixebitin vekere. Van kiryaran teşwîqeke mezin di nava hêzên me de çêkir ku dest bi pêngavên ewlehî û leşgerî, zêdekirina ewlehî û bilindkirina amedekirinan bikin. Fermandariyê ragihand ku hêzên wan mîna van pêngavan li gelek deveran dest pêkirine, ji wan pêngava paqijkirina Başûrê Hesekê û Hadoman de. Duê pêngavê de gelek endamên vê şaneyên terorîstiyên Daişê hatin girtin, çek û Cebilxane desteserkirin. Piştre hêzên me amedekariên pêngava ewlehiyê ya berfireh li kampa holêkirin. Hêzên me û yekîneyên parastina jin bi piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk Koalîsyona Navneteweyî tevlî li pêngavê bûne. Fermandariya giştiya hêzên ewlekariya hundirîn ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê piştrast kir ku ew ê heta serkeftinê riya şehîdan bişopînin û hadoman de. Armanca vê pêngavê destpîtkirina ewlehiyê û kesên sûcdar yên ku gelek tawankirina radestî edaletê bikin. Ev operasyon dêbdiqet û profesyonaleke mezin ji aliyê hêzên me yên taybet hat û operasyonan were li darxistin. Çawa me li Reqa, Dêrezorê û gelek deverên din bi fedekarî, mêrxwazî û cesareteke mezin pişta rêxistina terorîsta Daişê şikand. Em ê li seranserî herêmê jî pêngavên ewlehiyên berfireh bidin destpêkirin û bi hemû hêza xwe li dijî terorê şer bikin û dirojên pêşdemizgîniyê bidin gelê xwe.